Yekemîn nîşan bo naskirina her devereke êzdiyan ew jî qubû nîşangeh in. Ku mirov li her gundekî êzdiyan qubekê yan jî zêdetir dibîne. Ji wan jî Komalgeha Bapîrê ku çendîn qub û nîşangehên êzdiyan li vê komalgehê de heyne. Li qonaxên cuda cuda de ev qub û nîşangeh yan jî hatîne herifandin yan jî hatîne teqandin û ji nav birin. Ji bo yekê jî êzdiyan tim rabûyne bi nûjenkirina wan qub û nîşangehên xwe û dubare avadankirina wan. Di Êzidxanê de vê carê em ê ronahiyê bixine ser wan qub û nîşangehên êzdiyan li Komalgeha Bapîrê. Gundê Babîrê quba şexsê Batê û coqeta wî heft qub bûn. Ya şexsê Batê bû ya dil ew Hindilîzî Xeyat ya Pîrafat bû ya Diloşê Dina bû ya Amadîn bû ya Babadîn bû û ya ya mezin pa ya şexsê Batê bû ewilî û efê diyar şeşekê dî il gel wî coqeta yî dibêjinê. Wextê sêyî heşt DAIŞ hatiye mucemme'e standî, keftiye di mucemme'ê de. Piştî hingî eger bêjî heft bit heşt peyvê bû û piya heşt ew mezargeha xerab kir. Û piştî hingî wextê eger heyva deh ya neh em zivirîn me hêdî hêdî heta bû sala dî 2016 me dest pê kir û me çêkir. Ew qubna wekî berê û ji berê çêtir me yê çêkirîn. Berê eva li erdî bûn her şeş qub, bes ya şexsê Batê wekî xurfekê bû, ya şexsê Batê me li ser çêkiribû. Ev êdî li erdî ew bûn. Niho me ji ber yanî wî ewî DAIŞ'î wan me got em yanî dê çêtir çêkeyn hincîş mebêt û bi xêra êzdiya Xwedê xêrê Êzdiya qebûl ket, kesî yanî teawuniyeke wek nekiriye. Wala xêra Êzdiya, Êzdiya xêr kir. Herekê herekê û qedir halê xwe înaye û me dest pê kir me ew qup her heft qup me çêkirin û ava şexsê Batê hemû me dirust kir û kemil kir. Her bi xêra Êzdiya. Eva qupek jê ya Melik Şêx Sinan bêjne Şêxê Hesen Melik Şêx Sinan adiya û ya diya Babadînê Şemse ye. Babadînê Şemse birayekî Amadînê Şemse ye. Mîr Amadîn mîrê Amêdiyê bû. Eva birayê wî ye. Û Şêxê Hesen ji eva li gundî ji katîne êwerandine firmanê beyno. Yani eva du cara sê em çêdikin van qupa. Gundê kevin keftiyet bin avê de ye. Ew kitê Firîq Paşa û nizam kê û hatîne ew dîsa qubêt êzdî hemû eware kirin û fercir kirin. Bi ceva dîroka vî geleke kevn e yanî Melik Şêxsin em dibêjîn sureke ji ezmane hatiye, sura sunetê ye. Eva tabi êzdiya ye û gelek me rêz û qedr bo re heyne û Baba Dinê Şemsek ji me re Şemsaniyê ye. Eva em rêwresma bo re digirîn yanî em gelek rêzê lê digirîn gelek îhtiramê jê re dikeyn. Eva çîroka wan. Bawer ke eva em tiştê meş bab û kalkê xwe dibîstî ji Lalişê hatîne û qonaxê wan hatîne van dere ye. Yanî bi qonax qonax hatîne û heta çûyne Şamê ye, an çûyne bir Misrê ve çûyne. Eva qonaxeke li hêre bûye, ji nîşangeha wî bûye me bi re cî çêkiriye û. Me behsa van qubê di vê der bike. Çend qub li bapîrê heyne, DAIŞ ev hemû teqandibûn. Xwedê hemû teqan hemû va çêkirîne. Ya Melî Şêx Sinû, ya Şex Sêbatê û ya Şêx Mûsê Sor û ya huyê xasekî dîşê Cegane. Du eçkava çar. Çar û ya Şex Sêba eçkava bûne çar. Bûne çar fecir kirin. Erê wala fecir kirin ho pir dikan. Çend qubit êzidiya li gundê Bapîr, li micemea Bapîrê heyne? Çar qubin. Çar qubên ew ê dî çî ne? Yani Çar ez ku gel ew ê van ew ya Melî Şêx belê bûna pênc. Ah pênc û ya Şexsê Batê û apa hemû we çêkirîne. Erê wa. Baş e vê derê tewafê diwe cejnê diwe çawa yîne? Xwedê dixweş in. Elhamdulillah. Em no gotî em noş îdê xwe dikin û û dê tewafê xwe em çika dikin rastî dilê me neyxweş e ji ber şingarê rastî ji ber vê ewa bi serê wan hatî em xwedê gelek xweş e elhamdulillah îşallah dê xweş bit û û hêviya xwedê. Tewafê di vê derê hûn çawa dikin tewafê di xwe de yanî rê û rismê we çawa yîne? Xwedê em tewafî ke çika mirovê di xwe diezmîne em xwarinê eçka çêdikin û zadî û ser bi radikujin em diezmînin dibêjin kerem kin wana nik me firavînê ev e ew em e. Belê. Başe berê rê û rismê tewafayê cemaya gelek dixweş bûn yanî def û şebab tanîn govend dikirin. Xwedê çi maya ji vê? Xwedê ya evê em dol û zerna tîne bo çika hêra bi dev û şibab wextê hatin wextê ev ne xerab kirî dev û şibab înan çêk wextê înan neçika ew pê vekir hilêl pê vekirin dev û şibab înan erê wan. Şêxê Mixfî ji ramana wê jî têt ku nefesa Sultanê Êzî ya li demê nefesa Sultanê Êzî ku ruh daye ser giyanê beşeriyê wextê wekî hindabûnekê, berzebûnekê çêbûyî fe ramana vî mezarî li vê rê têt ew jî têt nefesa Sultanê Êzî. Li destpêkê cihê vî mezargeyê ne li vêrê bû ku li bin avê bin avê nûke çunku berî 85ê bendava Mûsil wextê ava kirî nêzîkiya 60 heftê gundekî hate terhîlkirin û piştî hingî em hatîne vêrê me rabû dest bi avakirina vî mezarî kir û çend Xelkê ê gundî û ê micemeyan ku komelgehê harîkariya me kir û xêrxwazên vî gundî me rabû ava kir. Me çar qopwêl komelgeha Babîrê heyîn. Şexsê Batê, Melik Şêxsin û careke dî Melik Şêxsin û Şêxê Mifxî li Cegane. Ev her çar qop hatine xirabkirin bi destê DAIŞ'ê û me her çar qop wê dilê kirîn bi xêra Êzidiya û bi xêra Mucemehê. Yanî çûke fêdî bo me musaede nekiriye yanî em bêjîn dewletekê daye me ye kesî nedaye me ye. Me ji nixwe wê çêkirîn. û xelkê ê gundî û xelkê mucemeyê û êzidiya, xêra êzidiya. Û eva tuafê wan têne kirin li heyva çar, tuafa Şexsê Batê, tuafa Melik Şêxsin, tuafa Şêxê Mifxî ev nene. Komalgeha Babîrê pêk tê ji pênc gunda, gundê Babîrê, Mişerf, Cegan, Daka Kiçik û Mezin. Li gundê Babîrê bi xwe de mezargehê Şeqsêbatê lê hey, Qubayî ya lê hey mezargehî û mezargehê Melik Şêxsin jî wê lê hey û Bilêlê Hebeş jî. Li gundê Cegana Şêxê Mixfê lê, li gundê Mişerfê jî Melik Şêxsin wê lê, Qubawî. Li destpêka salê 1980 yê li heta 81 ê Wesanê rejîma gor bi gor rabû çêkirina Sedda Mûsil Bendava Mûsil. Ew gunde nêzîkî heftî gundî, 75 gunde hate terhîl û terîb kirin hema gundê dixwe çol kirin. Av bi ser wan gunda û wan mezargeha jî de hat. Em hatine mucemaate. Gundê me bûne mucemaat. Li piştî hingî em hatin wextê em li hêra rûniştin û me gund hate avakirin xelkê gundî li gel mala micêwirî û xêrxwaza rabûm avedankirina van mezargeha. Min zimnê. Mezargehê Şêx Sêbatê û Melik Şêx Sin û Bilêlê Hebeş û mezargehê Melik Şêx Sin li gundê Mişirfê û Şêxê Mixfî li gundê Cegane. Xwe dima îman wa bi rojê hey xwişkê me dê bo çi em bijîn? Em îbadeta xwe bi rojê dikeyne. Roj heke neş rojê bit kew nabit. Ew roja Rebbil Alemîn e, ew nûra Rebbil Alemîn e. Yanî em bêjin heke roj nebit dinya nabit, kewn nabit. Ez bêm hûn ji te îdame dikin. Yanî heta ev ji bê roj çênabit. Yanî nebat bê roj çênabit. Yani em bêjin nûra Rabbil Alemin, nûra Xwedê ye. Wextê em îbadeta xwe dikin, berê xwe deyne rojê. Yani bêjin em rojperest em rojperest în. Tawafa Melik Şêxsin, tawafa Babadîn em hilêlê çê dikin. Yani hilêlê pêve dikin û alem li rad bin mesela bêj bom xêr bom pindê û bom pindê mesela wekî mizayedê dikin. Eva erf û adetên me ne, teqalîdên me ne. Çî tawafa ke hebit û Bo ilm yanî bo zêdetir yanî pêzanîn. Her çarşem bû em tên ziyaretî dibîn. Çarşembê rojeke muqedese bo me. Îniya şem tên ziyaretî li vê derkê. Rêwresm li me ev ne. Yanî em tarîxa xwe nahêlîn. Ez bêjim heke em bêjin duayet me bi kurdî ne. Yanî ji zimanê resen dua û dirêzên me bi kurdî ne. Quba me, quba Melî Şêx Sinan, quba Diyab Teniştê va ya Babadîna. Vêca ve neş neş me da bûye û neş babê me da ji ecdad ecdadê me da eva qubê me û her du mamên me micewirê di vê qubê ne û em şik yanî û gund hemû harîkar e li gel. Gel vê qubê. Û 2004 dê î hat hemû xirab kir û careke dî mamên min her du rabûn û ev quba ser hesêba xwe lê kirin û durist kirin. Xwedê îdên me îdên me çarşem bûne têne berê alem ziyaretî dibêt û tawafa em dikeyn xilmeta wî dikeyn yani tawafên me 55 têne kirin û gund hemû têne vê derê ziyaretî dibên û rûnên û çay çêdikeyn û qehwê û simatê dixwin û mêvanekî bêt herêk mêvanê xwe dibete mala xwe. Lewnê xwe wê yan cudabûna xwe hay. No quba Şêx Sêbatê ne wekî vê ye. Ya Şêxê Mifxî ne wekî vê ye. Her qubek şiklekî hatiye çêkirina. ئەمە چەند ساڵە ئەم تاریخ و ئەو مە وەکی ئەوێ تاریخ مە نینە نزانی تاریخەک ئەوەک بێژین فلان ڕۆژێ فلان ساڵێ بەس هەوە باب وا پیرێت مە و هەتا ئا ئیرۆ ئێجا ئەم وەختێ بانمی تێ و باتە تێ هەنگی و هەتا هاتینە بابیرە نۆ کەفتە بن ئاڤێ هەشتی و پێنجێ و هەتا هەیرە و بەر هینگی شک وێجەرێ ئەم نزانین بێژین فلان ڕۆژێ فلان ساڵێ ئەم تاریخە ئەو ئەم ئەو مەزارەت بێژنێ شەخص بعد ئەو ئەو جۆقەتاییەل گەل بوو ئەم مەجێورێ توینە سەردەریە توی ئەمین و ئەم ڤێت زانین کە مەزارەکی چێکەن ئەتێن پرسیارێش بابێ شێخت کەن بابێ شێخە چکە و جۆقەتایی بابێ گاڤان پێشی مامە ئەو دەبێشتە بابێ شێخ دەچین فلان ینی خەڵکەکەکە گوندەکی ببێت دەبێشتێ مەدوێت فلان نیشانگەی فلان قوبێ و مەجلسا ڕوحانی مانەوە هەی دەبێشتەوەی مەجلسا ڕوحانی و ئەو مەجلسە قرارێ پێ دەد دەبێشت بابێ شێخ و جۆقەتایی هەرن لێ کەرەم کەن هەرن یعنی بە قەولی قەولا و درۆزێ و ئەوێ دەچین بێژین و دە دەست پێکەن. فەرقا هێرا چو فەرق نینە یعنی ئێزدیاتیە هەموو بەس فەرقاوێ چەند ئێزدی هەموو الهەیڤا چار تێنە بەر شەخسێ باتێ ئەم مەزارێ شەخسێ باتێ هەیڤا چار چەند ئێزدی هەموو تێتە بەر یعنی نینە جەمی ئێزدی تێنە بەروی مەزاری الهەیڤا چار ئەو توافاویە واف توافێ دیشک هەر کەس هەر هەر. În yekê tafa mezarekî ye. Xwedê xasekî muqedes e û xasekî mezin e û û ev e şexsê batê ye, şexsê batê miraza miraz miraz hasil e. Çi kesê hatiye ber şexsê batê bêyî xisar neçoye, çi kesê hatiye ber şexsê batê bêyî miraz neçoye, ille miraza wî bûye. Ziyaretî dibin têne li ber xudanê xwe ziyaretî dibin duha lê dikin em gî zanîna xwe duha lê dikin. Erê wala. Yanî divê mesela her kesekî her êzdiyekî vê derê rojane bête barwan nîşangeh û qubayan her gaveke ew bixwaze Xwedê her gaveke serfere bêt. Xwedê her çi gava bivên tên ziyaretî dibin. Her çi roja hebit û gotî ne hemû gelêk Bes diên gotî têne ber xudanê xwe ziyaretî dibin. Eve têne ber me li Şêx Sina, Siba, erê wala. Baş e yanî li cejna meselen cejna rojiya ye, cejnê dîn e hûn çi çê dikin vê derê yanî ew ê bêjin Ya roja? Em bêjin li ber qubû nîşangehayê ne hûn çi çê dikin? Xwedê em bo roj em kutilga çê dikin, ê em goşt çê dikin, ê birinc bi savar bi bes kutilga gelek kutilga çike rastî bo Ya ê roja kutilga çê dikin. Boçî li hemû minasiba Êzidî li hemû cihekî kutilga çê dikin. Ê Xwedê pa Xwedê gotî Xudanê wê rojê eva qeydiyara nivîsî kutilga em çê dikin xwişka em. Baş e. Baş e dak em ez û tê biçin bi rê ve ji min re behsê bike. Piştî yeka hûn vegeriyane vê derê yanî DAIŞ ev der teqandî we çawa çêkirin kê kêf qû bi ji we re çêkirin. Em ê pêk ve biçin û ji min re behsê bike. Xwedê Xwedê xêrê wan qebûl kir êt xaric virê kirin. Êt xaric virê kirin ê gotî bi destî ve hat Xwedê xêrê wan qebûl kir çêkirin û elhemdulillah Xwedê qedan erê wela. Hûn rojane çine vê derê ziyaretî dibin ber van nîşangeha? Xwedê em her bes ew ê şembûyê ne bes û gidî çî roja hebit çin ziyaretî dibin ber van xasa. Li 38 sala 2014 piştî hatina têrorîstên DAIŞ bi sertaserî deverên me dê 140 û ew karesata çêbû serê Kurdên Êzidî de li vê komalgehê jî Ew hêrişa hatiye kirdin DAIŞ geşte vê deverê jî li komelgeha Babîrê. Mezargehêt me hatine peqankirin, peqandin û mezargehêt me dêmîn wekû remzekî ayînî û wek remzeke bo neteweyî jî. Neteweya Kurdiyê diyar e pê bîneh û mezargehêt me û tiştêt me. Li Babîrê Babîr gund bûn. Piştî rijêm hatî we bû miceme. Her gundekî Babîrê li Babîra kevin mezargehê xwe hebû. Gundê Mişrifê li gundê xwe yê kevin de mezargehê xwe hebû. Wekû remzekî ayînî bû. Wextê hatîn bûyne micemaat jî her bi nefsa nefsa şiklî de mezargehê xwe ava kirin. Em ferz e ser me her rojeke çarşembê gund hemû Yanî çî êzdiyek hebe li derekê lazim biçit li mezarê xwe ziyaretî bit û duayê bi xwe biket û daxwazê biket û ew hîviyekê ji dergehê Rebbil Alemîn bikin meselen. Çî kesekî hebe bit rêya Xwedê bit ehlê îmanê bit Xwedê bisiteyîn û ji qeda û bela xilas biket û înşallah me hîvî ji Xwedê heye. Kurdistana asayî bit û Kurdistana bi selamet bit û şe'bê Iraqî î mirtah bit û sala 85 wextê ev side çêkîn bindava Musil avê girt ev gundê keftine di bin avê de hemû hatine vê derê. Hindek çona Rexadî Cambûrê, hindek çona meselen bela bûn gelek gund li wê derkê bûn. Bes gundê me êzdiya em Sê gund hatine vê derê. Piştî du gundî dî şik dibêjine daka mezin û daka kiçik li ber çiyayê bûn ew şik rijêmê rakirin ji wê derkê înane vê derkê. Gundê qezaya emnî ya nizam çi ye. Em pênc gundê li vê derkê îne. Hingî ev nîşangehê xwe me rakirin me înane vê derê. Eyd û Erefata çîn çîne bir. Sibeykê dê çîn, hêvanî çîn, sibeykê beyta sibê dê çîn bêjîn û xelkek ê dora me xit bir. Beyta hêvarî dê çîn bêjîn, pandek ên ziyaretî bin û em wekî dî şikil nik me lêle ewa ber şexsê vatê dawet nebî wê teyn. Yanî yanî wekî tiştê ewa ferz e ser me. Ne ji îro û duhî. Ji qedîm de sê ev in êk ya pêşiya biharê, pêşiya tuafê bo gundê me bo wekû Babîrê. Etkeyne dawet nebî xelkê Babîrê hemû tête ber wê qubê û êk şik bo pêşiya îda çirê havînê û êk pêşiya cemayê. Berî cemaya Şîxanî. Wextê bite cema berî cemayê isbuakê. Em yanî keyne dawet nebî wekû micêwirê gundî û gundiyên me hemû êne ber wê qubê û ziyaretî dibin û ew bin. Xwedê ew behra bitir yanî bi hemû xas hemû xas xas in. Yanî xas hemû ser serê me bin. Bes pa eksera wê murceê wan ber şexsê batê ye. Yanî murceê Êzidiya gelek gelek Êzidî têne ber şexsê batê. Yanî bêy betalî. Hemû tên mizara xwe jê dixwazin û her kesekî hatiye berê bêy miras neçoya. Ele miraza wî hasil bûye. Xwedê xasêt pîroz gelek wê lê heyîn. Yanî xas gelek wê lê heyîn. Pîrafat dergehê mergehê gavanê zerza îngilîzî xeyat xatûna fexra melik fexredîn nasirdîn secadîn ev ne hemû wel ber şexsê batê ne ev şik quba bilêliye û Quba Melik Şêx Sine û ya dî ji Quba Melik Şêx Sine û Quba Babadîn e û ya dî Quba Pitinê ye û Şêxê Mifxî ye.